Mala Hesanê Evka. Qutkirina avê yek ji astengiyên herî dijwar e ku tê pêşiya welatiyên Rojavayê Kurdistanê û heger ku av tê jî kêm tê û bi demek hindik ku têra karê malê û pêdiviyên rojane ji avê nake. Em gelkî azin ji bo vê avê. Her sê roja rokê avê didin me. Em nikarin tişkî bikin. Em karê xwe dixin ser hev dê. Em bendî vê rojê ne ji bo ku em karê xwe gişî ser hev bigerînin. Û dinya germ e û havîn e. Em roja ku av tê em nizanimê çi bikin û çi nekin. Em kîja alî dibazin em nizanin. Em valî valî baz nehê demê çeka avê şomê hindira biçom nema zanin. Yanî kengî ca av qut dibe karê me nîvco dimîne. Em dixwazin rojê du saeta avê bidin me û bira ne her sê roja carkê be. Elketrîk jî mîna avê rewşayê pir xerab e. Got piraniya elketrîkê li bajarê Hesekê li ser Molidan e û Molid jî rojê heşt saetan tenê vê dikeve û welatî jankêşana vê yekê dikin, bi taybet di havînî de. Havînê berê dizane yanî kehrebe her tiştî ji me dişixuland. Yanî berrade, mukeyîf yanî û dinya germ e yanî. Ana kehrebe nemayî. Kehreba nemayî ka em ê çawa bikin îca? Em bi îtîmadê me ana ser wan moldata. Molde jî ya heft saet ya heşt saet û carna qu motor dietile em em bê kehrebe dimînin. Û ka em ê çawa bikin yanî îca? Û dinya germ e ya exî wellahî em nema zanin çawa bikin. Ji ber germa vê havînê û nepeydabûna av û elketrîkê û buhabûna tevaya kelûpelan ger û tevgera xelkê kêm bûye û şop li ser dikan û bazaran nema wek berê ye. Rewşa karê me di havînê de hebkî kêm bûye bi îtîbar dinya gelekî germ e te nas kir û tevgera xelekê tevgera xelkê jî kêm e. Alim nikarin wek berê li seyara siwarên di vê germa hanê dibên dinya gelek germ hema berê seyareyê me mukeyef bûn aniha bi îtîbar dinya germ e û benzîn wana buhayê kes nema seyara mukeyfa ji wê dixe û bi xwedê hereke bi şekil am wilo yanî pak e. Welatî dibêjin ev havîna herî germ e ku bi ser wan de tê ji gava krîza Sûrî dest pê kiriye. Ev havîna çarayê ku di ser welatiyên Rojavayê Kurdistanê re derbas dibe û ew jankêşana avê û elketrîkê dikişînin û bi zehmetî rojên xwe di vî werzê salê de diqedînin. Îvan Hesîb Rûdaw, Hesekê.